Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen ve sehlen. Belê gelî temaşevana dîsa em ê behsa tewhîdê bikin. Lewra bingeha dînê Îslamê tewhîd e. Dawa hemû pêxembera tewhîd e. Hemû pêxemberên Allah Teala hatine ku dawa însana bikin bal tewhîdê ve. Tewhîd çi ye? La îlaha îllallah. Kelîma tewhîdê ye. Yanî hemû pêxember hatine însana dawetî yek gotinekê dikin. Dawa hemû pêxembera yek gotinek e, yek kelîmeyek e, La îlaha îllallah. Ha ev gotin, ji vê gotinê pê ve daweke pêxembera nîne. Û ev gotina La îlaha îllallah Ha ev gotin tenê La îlaha îllallah gelî însana werin ba La îlaha îllallah ba. Werin La îlaha îllallah qebûl bikin. Bi sebeb vê gotinê hatine kuştin. Îşkence li wa bûne. Îftîra li wa hatine kirin. Bêbextî li wa hatine kirin. Henek û tinazê xwe bi wan hatiye kirin. Wan kuştina. Ji welatê wan koçber kirina. Yanî her texlîtê îşkencê li we hatiye kirin. Yaw ev çi kelîme ye got bê sebebê hewqa îşkence. Yanî van kafiran, van taxûta, van zaliman yaw ji bo la îlahe îllallah çima wiqasî hêrs dibin, har dibin, dîn dibin, êrîşî wan pêxembera û yê godiriya pêxembera dena dawa xelkê dikine ba la îlahe îllallah, la îlahe îllallah ma çi bû? Na tiştek dibê. Çima ji vê la îlahe îllallah aciz dibin? La îlahe îllallah. Erê ser ziman sivika lê naveroka wê, netîca wê, daxwaziya wê giran tê li taxûta. Li dîktatora, li zalima, li taxûta, li kafira giran tê Zanin ku mana La îlahe îllallah çi ya? Lomanê êrîşî pêxember û warisê pêxembera dikin. Kesê ku bi rastî wek pêxembera dawa însana bikê, dawa taxûta bikê ba La îlahe îllallah va, jê re qebûl nakin wê weke gurê har, seyê har wê êrîşî wî bikin, wî bikujin, îftira lê kin, îşkence lê bikin, wî ji welatê wî koçber bikin. Ka îdem xwe berdine mana la ilahe illallah. Mana la ilahe illallah kinê wê netîca wê em ê vê bêjin. Ey taxûtno, ey dîktatorno, ey zalimno, ey kafirno ez we nas nakim. Ez otorîta we li ser xwe ser erda Allah Teala ez qebûl nakim. A mane wê ev e. Dema ku te ji taxûtekî re, ji zalimekî re, ji kafirekî re, ji dîktatorekî re te got ez otorîta xwe, otorîta te li xwe qebûl nakim. Ez te li ser xwe hakim û serok û rêveber û mezin qebûl nakim. Qîma wî nayê wê har bibe êrîşî te bike te bikuje. Wek bê çi anîne serê pêxemberan wê ne serê te jî. Yanî li ser erda Allah Teala hinek taxût, hinek dîktator, hinek zalim, kafir, otorîta wê herêmê, wî welatî wa însanek ne destê xwe de hakimiyet û rêveberî û qanûna ser wa çêdikin û qanûn û nîzamê Allah Teala binpê dikin. Red dikin, qebûl nakin. Dema ku te ji wan re got ez otorîta te li ser xwe qebûl nakim, yanî îlehtî û rebbîtî ne heqê te ye. Ez te ji xwe re îleh qebûl nakim, ez te ji xwe re welî qebûl nakim, ez te ji xwe re serok û rêveber ez qebûl nakim, êdî qîma wî nayê. Wê har bibe. Wê çilo êrîşî pêxembera kirine wê êrîşî te jî bike. Heger êrîşî te neke, naxwe ew la îlahe îllallaha te wek papaxanekî te gotiye lomanê. Niha min dibêje li hemû deverê dinyayê, li hemû welata, li hemû dewleta, di nav hemî partî, orgut û rêxistina de Hinek kesê seresera dibê em ji xwe re dibê em misliman û la îlahe îllallah dibêjin, hezar cara la îlahe îllallah dibêjin, ev taxût û zalim pa ne aciz nabin, êrîşî wan nakin û naxeyîdin, eziyet û îşkencê li wan nakin, tadê li wan nakin, bi ser de jî ji xwe aciz nabin, bi ser de jî Meqamekî, rutbekê, pereyekî, menfîetekê û dulekê, madalyakê didine wan. Yanî ev kesê ku ji xwe re dibê em misliman û la îlahe îllallah dibêjin li hember va taxûta, li cem va taxûta dibê la îlahe îllallah, ev taxût, ev kafir, ev zalim hadiz nabin. Bi ser de jî pera didine wan. Meqam û rutba didine wan. Ê naxwe ev kesê ku la îlahe îllallah ji pêr wan ve gotî û ew zalim û taxût aciz nabin û pera didine wan, naxwe wek papexana dibêjin, mana wê ji bo ku nizanin fêhm nakin, mana wê pêk nayênin, lomanê ew taxût naxeydê. Mana la îlahe îllallah çi bû? Ez te qebûl nakim ser xwe birêveberî û yonetîcî û qanûnçêker Otorîta te ez qebûl nakim. Hemane wê ev a. Yanî li her welatekî taxûtnin hebûn ser serê însana rêveberî û yonetim dikirin. Qanûn û nîzamê dijî qanûnê Allah Teala li ser serê însana çêdikirin. Ew însan berê wan dana qanûn û nîzamê xwe. Êdî Allah Teala jî vêya qebûl nake. Pêxemberekî ji wan re dişênê. Divê werin îbadet ji Allah tenê re bikin û dev ji taxûta berdin. Ey însan nû! Li hember wî taxûtî bêjin bê La îlahe îllallah. Em te bi îlahtî qebûl nakin. Allah tenê îlahê me ya. Al wextê gote wilo got wê îşkenceyê te kin. Lomanê Bilalê Hebeş, Sumeya, Yasir, Emmar, sehabiya hemûa, etbaê hemû pêxembera, ê di zemanê Mûsa pêxember de jî, ê di zemanê Îsa pêxember de jî, ê di zemanê hemû pêxembera de jî La îlahe îllallah digotin, bi vê mana got ku ey taxûtino em we nas nakin, êdî îşkence li wa dikirin. Vaye em jî dibê La îlahe îllallah, Bilalê Hebeş jî digot La îlahe îllallah. Lê La îlahe îllallah ya Bilalê Hebeş got ku Ehad, Allahu Ekber yanî ey otorîta Mekkehê, ey gire girê dar û nedwa Mekkehê, ey Ebû Cehl, ey Ebû Leheb ez te nas nakim, heta niha ez kolê te bûm. Te digo raba dirabûm, te digo rûne dirûniştim, te digo here here, te digo were were, bê izna te, bê destûra te min nikarîbû serê xwe bixwirênim. Min nikarîbû peşkek av vexwim. Lê ji niha û şûn de ku min Rebbê xwe Allah Celle Celaluhu nas kir, êdî ez nema te nas dikim. Ez nema koletiyê ji te re dikim. Ez ebdîtiyê nema ji te re dikim. Îtaet û teslîmiyetê nema ji te re dikim. Ez ji Allah re dikim, Xaliqê xwe Allah Celle Celaluhu re dikim. Ê gava Bilalê Hebeş ev tişt got, Êdî Ebû Cehil û Ebû Leheb ew zalim û taxûtê wê esrê har bûn, êrîşî ê weke Bilalê Hebeş kirin, eziyet û îşkence lê kirin, Emmar û Yasir û Sumeya di îşkenceyê de şehîd kirin. Sumeye û Yasir û Emmar evane di bin îşkenceyê de. Emmar lawkê wa bû. Ber îşkenceyê xwe negirt, bavê xwe û diya xwe bin îşkenceyê de dît, ji pêr çavê wî ve kuştin. Wî hew xwe girt, hew li ber îşkenceyê xwe girt. Kafira got heger tu kelîma xeberekê ji Muhammed re bêje em ê te berdin. Ew jî ji bo ku rihê xwe ji îşkenceyê xilas bike yanî bedena wî hew taqet pê girt. Xeberek nexweş ji Pêxember aleyhissalatu vesselam re got lê bi serê ziman ne qelben. Muşrika wî berda got here. Lê belê bi girî xwe avête cem Pêxember aleyhissalatu vesselam got ya Resulallah min ev gotina heş te re got. Bavê min û diya min ji pêr min ve bi îşkenceyê kuştin min hew xwe girt. Min ev gotin got. Pêxember aleyhissalatu vesselam got ey Ammar ma qelbê te çawa bû? Qelbê te jî digota ne gona ya Resulallah. Qelbê min î te vebû. Min bi serê ziman got min xwe ji wa xilas kim. Pêxember aleyhissalatu vesselam got Ammar ji serê heya binî îman a. Got ya Ammar got heke careke dî jî îşkence li te kirin dîsa dikarê vê gotinê bêjê. Ava ji vê dê hate fêhmê dema ku mislimanek bikeve îşkenceyê de kafir zalim îşkence lê bikin ruxset jê re heye ku bi serê ziman kelîmeke kufrê bêjê deqene xwe ji wa xilas bike lê ku nebêjê weke bavê xwe Emmar û Yasir Yasir û Sumeyya negotin û xwe dane şehîdkirin rehê xwe dan ji xweyî de ew rutba wê hê meztir e. A deyî dî em ê derbasî Tewhîdê bibin. Tewhîd gelek qismê wê hene. Tewhîda rubûbiyetê heye û tewhîda uluhiyetê yanî îlehtî. Yanî îlehtî ji Allah tenê re ye. Îleh maneyê wê çi ye? La îlahe îllallah yanî ji Allah pê ve em îlah li xwe qebûl nakin yanî ji Allah pê ve em tu otorîtekê Rêveberiyekê qanûnekê ser xwe qebûl nakin. Rêveberê me, weliyê me, yonetîciyê me, qanûnçêkerê me, mebûdê me yê ku em jê re serê xwe bitewînin, emr û fermanê wî re îtaetê bikin Allah tenê ye Celle Celaluhu. Ne ti kesî dî ya. Ey taxûtino, ey filan kes û bêvan kesino em we nas nakin. Ay dilo manê Rabbê alemê dibêje çi? Sûretê Nehl ayeta 36 a dibê weleqed be'esna fî kullî ummetin resûlen muheqeq di nav her ummetekê de me resûlek şandiya naxwe tu ummetek bê resûl nemana. Li kîjan erda Allah Teala însan komek însan hebê Allah Teala yek ji wan neqandiye kiriye pêxember kiriye resûl. Tu ummetek Bê Resûl nemayê cana dibêjin yaw dibê qey pêxember heme li vî welatê me tenê hatina bê mal Çînê li Japonê li Amerîka li van dera pêxember hatine belê dera ku însan lê hebê pêxember Allah Teala ji wa re jî şandiya. Êdî me çi gotiya ku ev Resûl çi ji wa re bêjê Enî ibudullaha îbadet ji Allah tenê re bikin weçtenîbû taxût xwe ji taxûta dûr bikin. Heta niha we îbadet ji taxûta re dikir hûn ê nêzîkî taxûta bûn we îtaat û teslîmiyet ji taxûta re dikir. Lê belê êdî ji wan dûr bikevin. Xwe ji wan dûr bikin. Mesafê têxine bera xwe wa de xwe ji wan bêrî bikin, eleqe û têkiliyê xwe ji wan qut bikin, yanî îbadet ji wan re nekin. Îctînaba taxûte ev a. Rabbê Alemîn dibê wellezîne îctenebû taxûta en ye'budûha. Ew ê ku xwe ji taxûta dûr dikin yanî en ye'budûha ji îbadetkirina taxûta xwe dûr dikin yanî îbadet ji taxûta re nakin we enabû îlellahî. û divegerin bal Allah ve yanî îbadet ji Allah dikin. Berê evan însana berê wal taxûta bû. Îbadet û taat û teslîmiyet ji emr û fermanê taxûta nedikirin. Êdî dev ji wan diqirin enabu îlallah berê xwe didin Allah Teala. Ji xwe navê vî dînê Îslamê dînê henîf e. Mana henîf çi ye? Yanî ji dînê batil ez berê xwe dizîvirênim meyla xwe didim Berê xwe dime dînê heq, dînê îslamê, dînê tewhîdê. Di ayeteke dinê de Rabbê alemê dibêje çi? Sûretê Enbiya ayet 25 Wa ma arsalna min qablike min rasulin Ya Muhammed beriya te ti rasûlek me neşiyandiya illa nuhi ileyhi Her rasûlê beriya te ku me şiyandî ev tişt me gotiye me wehî jê re şiyandiya ennehu la ilahe illa ena La ilahe illallah ti ilah nînin illa ena ji min pê ve. Ji min pê ve ti ilah nînin naxwe fe'budûnî îbadet ji min re bikin. Îlahê we ez bi tenê me. Hûn îbadet ji min re bikin hûn min dikine îlahê xwe. Hûn îbadet ji xeyrê min hûn ji kê re bikin hûn wan dikine îlahê xwe. Îlah mana wê çi ye? Ê ku tu jê re îbadet bikî. Ê îro zehfê însana îbadet ji Allah re nakin, ji taxûta re dikin, ji însanekî weke xwe re. ji serok û mezinê van partî, orgut û rêxistin û dewletê layîq û demokratê komûnîst û sosyalîst re dikin, ji van serok û mezinê xwe yî dewleta re dikin, partiya re dikin, wan dikine îlahê xwe, dikine rebbê xwe, lewra qanûn û tuzuk û xwestekê wan, emr û fermanê wan ser qanûnê Allah Teala re digirin. Ê naxwe îlahê wan ne Allah a. Ne Allah dikine îlahê xwe, wan kesa dikine îlahê xwe. Ya Allah Teala dibêje min pê ve ti îlah nînin. Vaqa îlahê dinê ku heta niha we gurtibûn red bikin, înkar bikin, îbadet û taat ji min tenê re bikin. Naxwe tewhîda ku hemû Resûl pê hatina isbata uluhiyetê îlahtiyê ji Allah tenê re dike. Îlahtiyê nadê ti kesî dî ji Allah pê ve. Şehdebûnê bidin ku ji Allah pê ve ti îlah nînin û îbadet jî pê ve nekin, tewekkuliya xwe ji wî pê ve neberdine ser ti kesî dî, ji Allah pê ve ti kesî dî nekine weliyê xwe, welî yanî serok û mezin û rêveber. Te hej yekî kir ji bo Allah Teala hejê bika, te neyartî bi yekî re kir ji bo Allah Teala neyartiyê bi re bika, te îş û karek kir ji bo Allah Teala kar bika. Ê ji xwe Allah Teala ev vêya ji xwe re dixwaze dibê we îlahukum îlahun wahid. Îlahê we gelî însana gelî mirova îlahê we îlahekî bi tenê ye. Yek îlahekî we heye got Allah a. Ji Allah pê ve kesekî din nekine îlahê xwe. Ar-Rahman Ar-Rahîm. Îlahê we yekî Rehman e û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî, li hemû tiştî dike. Li însana dike, li heywana dike, li cinna dike, li şeytana dike, li melaîketa dike. Însanê kafir bê, însanê misliman bê rehma xwe, nîmetê xwe li wa dibarênê. Ha weke vê avê ev jî rehmeke Allah Teala ye. Vê avê Allah Teala daye kafira jî daye mislimana jî daye heywana jî. Er-Rehman vê dinyayê rehman e rehma xwe li hemû kesî dike. Er-Rehîm îdî roja qiyametê rehma xwe li mislimana tenê dike, rehmê li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike. Yê ku Allah ji xwe re Allah bi tenê kiribe îlahê xwe. Wê roja qiyametê rehmê li wî bike, yê ku ji xeyrî Allah îlah ne din ji xwe re girtibe, rehmê li wa nake, xezeba xwe wê li wa bike. Elhamdülillah. Yanî baweriya bi Allah Teala vê dixwaze ne ku yanî te hebûna Allah Teala qebûl bike. Wî erd û asîman xuliqandiye. Ew dike şev, ew dike biro, ew baranê dibarênê, ew dexlê û team û fêkiya ji me re şîn dike. Tu vê wesfê Allah Teala bi tenê tu qebûl bike. Bi vê tenê îman çênabe. Tu ji şirkê û kufrê xilas nabe. Firawna, Ebû Cehil, Ebû Leheb, muşrikê Mekkeyê hemû kafira hebûna Allah Teala û xaliqiyeta wî ya kaînatê qebûl kirine, bawer kirine. Lê belê îlehtiya wî û rebbîtiya wî qebûl nekirine. Îlehtiya wî yanî ku wî tenê bikine îlahê xwe. Ji xeyrê Allah Teala îleh zehf in. Ê ku xwe dike îlah pir in. Ê ku însan ser serê xwe wa dikine îlah ji xwe re zehf in. Wan dikine îlahê xwe yan dikine rêveberê xwe, yoneticiyê xwe, qanûnçêkerê xwe, ev partiyê siyasî hemû îlah in. Lê belê îlahtî ji Allah tenê re ya, divê ku em wayê dî red bikin, înkar bikin, Allah tenê bikine îlahê xwe. Ha ev tewhîda îlehtiyê Allah Teala mexlûq hemû ji bo wê çêkirina. Cîhad emir kiriya ji bo xatirê tewhîdê. Tu tewhîdê ser wê erdê bikê hakim. Cîhad ji bo çi ye? Cîhad ev e li ser erda Allah Teala tewhîd, beyreqa tewhîdê la îlahe îllallah bi ser bikeve. Yanî gelî însana li ser erda Allah Teala îlehtiya we batil e. Îlehtiyê nekin. Îlehtî bila ji xwediyê kaînatê re bê. Ana hezar însan jî werê mala te mêvantî. Heqa ku weke mêvana bê an heqa weke xwediyê malê bê. Hezar mêvanê te jî werin. Yonetima wê malê, rêveberiya wê malê, Emirkirin û fermankirina di wê malê de heqa ku ji te re bê, heqê te yan heqê mêvana ye? Heqê xwediyê malê ye. Êdî li ser erda Allah Teala jî îlehtî yanî rêveberî, yönetim, qanûnçêkirin heqê kê ye? Heqê Xwediya kaînatê, heqê Allah Teala ye. Haydi em ê cîhadê bikin ji bo î'layê kelîmetîllah, gotina Allah Teala em ser hemû gotina bêxin. Û sewaba dinya û axiretê ji kê re ye? Ê ku vê tewhîdê pêk bênê. Vê tewhîdê di heyat û jiyana xwe de bi cî bikê. Yanî ji Allah pê ve ji ti kesî dî re serê xwe netewênê, heqê qanûnçêkirinê ji Allah pê ve nedê destê ti kesî dî. Neçê raya xwe, oya xwe nedê va partiyê layîq û demokratê, komûnîstê, sosyalîst ku diçin qanûn û nîzamê dijî qanûnê Allah Teala derdixin, raya xwe, oya xwe nedê wa. Û ezab Ji wî kesî rê ê ku vê tewhîdê la îlahe îllallah red bike, înkar bike û dev ji tewhîda Allah Teala berdê, dev ji îlehtiya Allah Teala berdê, herê însanekî weke xwe bike îlahê xwe, Allah Teala ji wî re ezab hazir kiriye dinya û axiretê. Niha xwe serê îslamê ha ev a û binê îslamê jî ev la îlahe îllallah tewhîd a. Eşkereyê wê jî Zahirê wê jî batinê wê jî, zahirê wê û dervayê wê û hundir wê wê. Ha la ilahe illallah ha. Dawa hemû resûla ev la ilahe illallah ha. La ilahe illallah bingeha wê li ser çi ya? Got tu îbadet xalis ji Allah re bikê. Naxwe tişta ku Yan wê te têxê cennetê de yan wê te têxê cehnemê de qerarê bidê yan tu cennetî yan tu cehnemî. Çi ya? Mîzana wê, pîvana wê, mefteha wê ev la îlahe îllallah a. La îlahe îllallah te hebê. Te bawer kiribê û te di heyat û jiyana xwe de pêk anîbê. Tê herê cennetê, te la îlahe îllallah te qebûl nekiribê tê herê cehnemê. Belê. Du ruknê tewhîdê hene yê îlehtiyê, îlehtiya Allah Teala. Gotî îlehtiyê bidê Allah Teala. Yek jê îxlas û yek jê bawerî. Tu xalis muxlis. Tu ji Allah tenê re îbadet bikê û tu divê îbadetî de divê baweriya la ilahe illallah tî rast bê. Ne ku bi serê ziman tu bêjî weke papagana. Tu weke papagana bêjî ew te xilas nakê. Niha zehfê muslimanê niha la ilahe illallah dibêjin û bi ser de jî diçin raya xwe dine va partiyê siyasî van taxûta. Dev ji miletê cahil berda ê xwendevanê alimê wan melayê wan ê medresa Ev qa ilim xwendina ew jî diçin raya xwe weya xwe dina va partiya û memûrtiya va partî va orgut û dewleta dikin û pêre la ilahe illallah dibêjin. Naxwe la ilahe illallah vana bû papaxan la ilahe illallah. Bû gotina weke papaxana. Papaxan jî dibê la ilahe illallah lê mana wê nizanê. Mana wê pêk nayênê. Ev kesê ku ji xwe dibe Musliman in, evan alimê ku bi va partiyê siyasî, orgut û dewletê siyasiyê layîq û demokratê taxûtî ve girêdayî ne, ew jî la ilahe illallah dibêjin, lê la ilahe illallaha we xilas nake. Ev la ilahe illallaha we la ilahe illallah ke papaxanîtî ya. Ne weke ya Bilalê Hebeşa. Deydi Allah Teala me bigerênê ji wayê ku xalis muxlis bê la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Hemû pêxember hatine ku bê la ilahe illallah. Îdî her pêxemberiyê di dewra xwe de ji xwe winê bê la ilahe illallah. Îdî di zemanê Îsa pêxember de divê ku bawer bikin ku Îsa Resulê Allah Teala ye û çiqa pêxemberê beriya Îsa. Di zemanê Mûsa pêxember de divê ku bawer bikin ku la ilahe illallah ji Allah pê ve tu ilah nînin û Mûsa pêxemberê Allah Teala ye û çiqa pêxemberê beriya Mûsa. Êdî herî dawiyê pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam a divê ku bê la ilahe illallah û pêre jî bê Muhammedur Resulullah. Allah pê bem ji Allah pê bem ti ilaha qebûl nakin û Muhammed jî Resulê wî ye. Yanî tişta ku Muhammed aleyhissalatu vesselam ji cem Allah Teala ji me re anîbê em teva qebûl dikin. Helalê Îslamê helal qebûl dikin, heramê Îslamê em heram qebûl dikin. Henek û tinazê xwe em bi ayetê Allah Teala nakin. Ferzeke Îslamê em red nakin, înkar nakin. Tiştekî ku Îslamê Allah û Resûl li me heram kiribê em înkara heramiya wê nakin. A mana îmana bi Allah Teala û bi Resûlê wî ev e. Êdî Allah Teala me teva bigerênê ji ehlê tewhîdê, ji ehlê dînê henîf, kelîma tewhîdê ya La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Amîn. Ve axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.